Bismillahirrahmanirrahim. Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam sê yasayê baş bi me dibêjin. Yek ji wan dibêjit îtteqîllah heythu ma kunt. Bêjit teqwa Xwedê bila li dev te hebitin. Ji Xwedê tirsî bila li dev te hebitin her cihê tu lê bî. Yanî li çi cihê hebitin, çi wextê hebitin bila Xwedê li bîra te bitin. Teqwa Xwedê li bîra mirovî bit. Mirov yanî her hizira Rebbil Alemînî bikitin ku wê mirovî dibînitin. Li seferê, li çolê, li deştê, li malê, li dewamê, li hemî hedra teqwa Xwedê ji bîr neke. Û wesa deyne ku Xwedê te dibînitin misoger. Ya duê gotê we etbi'i seyyi'ete el hesenete temhuha. Ev yasa duê. Navbera te û nefsê de ya yekê navbera te û Xwedê de ku ji Xwedê bitirse li her cihê tu lê bê te dibînitin mubaşir hemî wexta û di hemî haleta de. Ev e navbera te û Xwedê de. Ya duê navbera te û nefsê de. Gotî we etbi'i seyyi'ete el hesenete temhuha. Li dîv gunehê re xêrekê bike, sedeqekê bike temhuha dê wê gunehê jê bide. Wextî însan gunehekê dikitin, sedeqekê biket, ha xêrekê bikitin, Pêxemberê aleyhi selatu selam got dê wê gunehê jê bide. Bişt estağfirullah li Xwedê bizivire, bîra xwe li Xwedê bîne, îstîğfara pêşit, ew guneha berî nehe dê jê çit. Ev e navbera te û nefsê de. Ya siyasiyê Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu selam deyna navbera te û mirova de, navbera te û xelkê de gotî we xaliqîn nase bi xuluqîn hesen. Yanî serederiyê digel mirova bike. Gotî we xalîqî nas e. Çend pêxember deqîq bî. Ne got we xalîq we xalîqîl muslîmûn e. Ne bes digel bisilmana. We xalîqî nas. Çiko peyama pêxemberî aleyhissalatu vesselam peyameka giştî ye. Teva mirova digiretin. Bo hemî beşeriyetê ye. Bo kafirî ye, bo muşrikî ye, bo cihî ye, bo êzdî ye, bo felehî ye. Gotî we xalîqî nas e. Serederiyek bike digel mirova bike. Bi xuluqîn hesen. Bi serederî û exlaq û edeb û teamilekî xweş ya baş. Ev e navbera te û mirova de ji çêbî. Heke navbera te û Xwedê de çêbî, navbera te û nefsê ji de çêbî, navbera te û mirov û xelkê ji de çêbî, înşallah tu lê ji wan mirova bê yê seadet û bextewî bi rizqê te bitin dinyayê de û di axiretê ji de tê digel pêxemberî bî eleyhîsselatu wesselam. Welhemdulîllahî Rebbîl alemîn.